Temaşevan şopîner guhdarê Dirbêsiyê FM îro em ê bore bin bi xelekekî nû ji quncika me ya gotinên pêşiya. Gotina ku îro me hazir kiriye ji bo ku pê em dakevin nav gel dibêje ji hayê xiraba werê ku buhar nayê. Em binerin çîroka vê gotinê çi ye. Qewet bi te. Rehmet dî bavê te bi xweş. Çawa ne? Elhamdulillah hûn sax bin. Wextê hûn baş bin em baş in. Sax bê. Em jî baş in dema ku em çav lê dikevin hûn baş. İnşallah em baş in û em texsîr nakin. Hûn texsîr nakin. Em jî çi ji me bê em wer texsîr nakin. Tiştê ji me bê ha em îxtiyar. Heta we xweş be. İnşallah wê cewê me her der xweştir dibê û her derê inşallah em ê gavekê pêştir bavêjin û inşallah saya Xwedê û saya serê serok em ê inşallah pêş biqedimin. Serkevin. Serkevin inşallah inşallah. Apo ez te nas bikim navê te û tu ji ku derê? Navê me Ebdilhemîd Hisên Oskan ji Bîrkinêsê me. Berî em mijara xwe bi te parve kin ez ji te bipirsim hûn li gundê xwe parastinê dikin? Em li gundê xwe parastinê dikin. Çend îxtiyarê me hene îşrafê dikin. Reîsê Meclisa a Qermanê ê ji Ebdî Hecî Hesen Oskan mezin çikê mesûlê me yî. Ebû Ekrem Taha Dawê Oskan ew jî ê mesûlê. Yanî hûn bi hevdû re parastinê dikin li wir. Ew mesûlê gişayê mezin bi emir emrî 75 80 sal heye hîn we xorta parastinê dikin. Saeta we xweş be. Ser çavê me ala ser. Dibêje ez ên ha pirsa xweş te bikim. Belê. Gotinek pêşiya heye dibêje ji hayê xiraba werê ku buhar nayê. Na buharê bê wana wana ewana wek dibê ji ewil di xirabiyê dixwazin. İnşallah wê wê baş bivê û ji ewana wê wê bilaks ew ê bikevin û em ê pêş dikevin inşallah. Serkeftin ya me ye. İnşallah a me ye. Saet Saet xweş be spas. Saeta we jî xweş be rehma Xwedê bavê te be. Merhaba. Ehlen ve sehlen. Çawa ye? Sax bi Rabbî. Halê te siha çawa ye? Elhamdulillah baş. Te nas bike? Abdulbaqî Sadon ji gundê Qeynterê me. Ji Qeynter hatî. Rewş li cem we li gund çawa ye? Baş e? Elhamdulillah baş e, aram. Derdikevin parastina gundê xwe bişe? Parastina gund em pêr ji xwe em derdikevin jî ew jan berî sê roja em derdikevin parastina gund hetanî saet sê çar şeş heft heb em miseleh dora gund Wek bi navê hêza cewherî û navê civakê, navê komînê bi vî giştî. Hûn alîkarin bi hêzê xwe ya ewlekariya hundirîn. Ewlekariya hundirîn em dikin. Saeta we xweş be. Te jî xweş be. Ez niha pirsekî ji te bikim. Gotinek pêşiya heyê dibêje ji hayê xiraba were ku buhar nayê. Tu zanî çî mana wê? Mana wê gelek manê wê hene. Yanî bi rastî gelek hene û ev xaseten yek jî ev bûyera bû. Ev bûyera me derba. Wêran. Ev ji dibêjin belkî derfetek ji me re hatiye evana nema karin vê tişkî bikin. Ew derbas bû. Ew ew tişta hat lê nerî hat tiştê başî hat bêtir ji xerabiyê. Yani xwestin istiqlala rewşê ber xwe dibe bikin. Ber xwe bibin em bi dest wan neket. Ji dêvla gula xwestin ber'eksî wan hat. Dersî wê çê. Dersî wê çêbû tamam. Yani bi rastî her tişt muakisî tiştê ku xwestin çêbû û ber feşelê çû. Û wek em dibêjin Bakurê Rojhilatê Sûriyê her tişt vala derxist. Ew proja ku hatibû kompla hatibû giştî vala derket li ser Rojhilat û Bakurê Sûriye û ser rêveberiya xweser her tiştek danîbûn bi rastî giş hat vala derxistin û feşilî û wê bi feşilî jî her tişt mirin. Saet xweş be. Ser çavê min. Saet xweş be. Belê gelekî spas. Hele ser serê min. Merheba. Merhaba. Çawa yî? Sağ ol Xwedê. Halê te ye? Valla baş im. Şixulê te çawa ye? Baş e? Xwedê şixul carna heye carna tune ye. Carna heye û carna. Erê valla. Rewş sar e. Qeş hatê. Mazo jî tune û te agir dibîne. Xweş e agir jî xweş e. Carna agir heye carna tune ye. Gotinek heye a kalê me ye, bav û kalê me ye, pîrê me ye digotin berê ji hayê xiraba were ku buhar nayê. Tu zanî çî mana wê? Ê mana wê vane karê xeraban e. Bê karê xeraba karê xeraban timî qala xerabiyê dikin. Qala camêrtiyê başiyê nakin. Yanî tim ne li benda tiştê baş. Na na benda tiştê baş nabînin. Tim çavê wan xerabiyê de ye û tiştê xerab bêjin bê gotine şara. Ew ev tenê. Ew ev e. Karê wan xerabî ye. Saet xweş be. Ser çava alipsa. Çawa ne halê wê? Sax be Xwedê. Rewş çawa ye baş e? Wallah baş e gelekî sax bin rehma Xwedê. Çawa ye baş e wedah. Wallah inşallah wê baş bû inşallah wê çêtir bi. Hûn derdikevin parastina taxê xwe dikin bi şev. Bi Xwedê ev li gundan e, tev di çar mal in ev radikevin û. Çi gundî ne? Qeynteriya bû. Apo ez ê pirsekî ji te bikim. Ji gotinek gotinek pêşiya ye. Dibêje ji hayê xiraba ku buhar nayê. Tu zanî çî mana wê? Ji hayê xiraba were ku buhar nayê. Ê wallah lawa ji hev dernaxim wallah. Tu nizanî? Nizanim ya wallah. Merhaba. Alo sen ser çav. Çawa ye? Sağ be. Halê te ye? Baş e. Berê xweşkê bit temîrê. Bere berê temîrê. Berê. Tu çawa ye? Na peyvê. Na. Apo em te nas bikin navê te. Navê me Abdurrahman Dexîl Şêx. Belê tu ji vir ji Dirbêsiyê? Ez ji Dirbêsiyê. Ser çava apo. Rewş çawa ye apo? Hûn derdikevin bi şev parastina xwe dikin? Wallah hîn em derneketine bes gerek me. Lê hene ê derdikevin. Derdikevin erê komîna wan derdikevin cem. Dikarin. Erê. Gereka her kes derkevin. Gerek her kes derkeve. Pirsek heye ez ji te bikim, gotinek pêşiya ye dibêje ji hayê xiraba were ku buhar nayê. Çî mana wê? Ji hayê xiraba were ku buhar nayê? Çekî bifikir. Hê? Ava yanî kêmkar e. Yanî ew însanê xirab difikirî de ferej ti carî nayê. Erê na erê. Tim wê însan tengiyê û xerabiyê de bî. Ev ya ey bêemel e însanê bêemel e bi carkê. Hê. Saet xweş be. Selamet. Spas. Şopîner temaşevanê Dirbêsiyê FM, gotina me ya pêşiya îro ku pê em daketibûn nav gelê xwe digot ji hayê xiraba were ku buhar nayê. Wateya wê ji xwe berî em bêjin çîrokek vê gotinê heye ku dibêjin di zemanekî ji zemanan de, ji zemanên berê de keç û xortek hebûn pir ji hev hez dikirin, her tim digihiştin hevdu bi hev re bûn ku rojekê ji roja heyamek em bêjin zivistanekî zuha bû. Baran tune bû, şînkayî tune bû, sewal ji birçîna diketin, kayê tune bû. Di wî gundî de ji bilî malekê bavê wî la wî yê ku ji wê qîzê hez dikir lodekî kayê li cemê hebû, kayê li cemê hebû, pir bû. Di vir de bavê wê keçê ew qîza ku ew jî ji wî lawkî hez dike got rake zembîla xwe qîza min û berê xwe bid mala filan kes ji mer zembîlek kayê bêne. Keç qista mala hezkiriyê xwe kir û jê re got ka ez zembîlekî kayê dixwazim. Lê hezkiriyê wê jê re got ka çi? Ku ka ramosekê bide min, ez ê nih bidim te zembîlekî kayê. Di vir de keçê lê vegerand got ku hek ez zembîlekî kayê tê bidim min bi ramosekê ez naxwazim, ez nadim te û tu carî ez nema ji te dixwazim tiştekî û ez û te dostaniya me li vir bi dawî dibe. Di vir de sal zîvirî bo zivistan hat, piştî zivistanê buharekî xweş hat, şînkayî hat, lodêkayê li wî gundî tije bûn, sewal pir xwarin, êmê wan pir bû. Ew keç herî dirîst li bin konê xwe û dît ew hezkiriyê wê ê berê di ber re çû. Di vir de vê keçê bi dengekî bilind çi ban kir û çi got, got ji hayê xiraba were ku buhar nayê. Xelkê me jî ev mane danê de girêdan bi rewşa me ya heyî ya ku em tê de jiyan dikin ku ji hayê her kesî ku li dora me û şopandina rewşa heyî dike ku wê daiş serkeftinekî bi dest bixe, wê karîbe herêmê me bike bin sulteta xwe yan têxê bin destê xwe lê mixabin ev tiştê wan pêk nehat. Serkeftin ya gelê me bû, serkeftin ya hêzên Qesedê bû û asayîş bû û me dît çawa bi dehan kesên me hatin rizgarkirin. Ev bû gotina pêşiya ya ku me di boxçika xwe de hazir kiribû ji bo we û ev bû wateya wê. Li benda me bin heya heftiya bê bi gotinekî nû ji Dirbêsiyê FM. Hûn her şad û bextewar bin.